Ji dawî daxuyaniyê ku ji aliyê Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê hatiye belavkirin em dest pê dikin. Raporteke dûr û dirêj e ku Odeya Operasyonên Ezm Selb ya ser bi Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê pêşkêşî Kongresa welatê xwe kiriye. Tê de dibêje şiyana hikûmeta veguhêz ya Sûriyê, qudreta wê ji bo xurtkirina kontrola xwe li seranserî Sûriyê ji bo Amerîka cihê dilgiraniyê dimîne. Ajansa Îstixbarata Bergiriya Amerîka hişyarî daye ku endamên girêdayî El Qaîdê di bin sîwana Heyet Tehrîr Şam, HTŞ'ê de çalakiyên xwe berdewam dikin. Ev yek rê dide çekdarên berê yên Hurrasiddîn ku bi azadî tev bigerin. Di raporê de hatiye gotin ku Washingtonê erkdarkirina Ehmed Ehsan Feyad El Hayis, Serokê Koma Ehrar El Şerqiyê, bi piştgiriya Tirkiyê ku sala 2021 de ji ber binpêkirinên mafê mirovan ji aliyê Amerîkayê ve hatibû sizadan, weke fermandarê Lîwaya 86 ya Artêşa Sûriyê şermezar dike. Li gorî nirxandina vê ajansa istixbarata Pentagonê, ev pêngav dê ne pêbaweriya Hesedê li hemberî Şamê kûrtir bike. Raporta Wezareta Bergiriya Amerîka diyar dike ku danûstandinên ji bo tevlîkirina Hêzên Sûriya Demokratîk HSD di nava hikûmeta Sûriyê de di sê mehên derbasbûyî de negihiştine encamekê û aloziya di navbera her du aliyan de jî berdewam dike. Li gor raportê, her çiqas di meha Adarê de Fermandarê Giştî yê HSD Mezlûm Ebdî razî bûbû ku heta dawiya salê hêzên xwe tevlî nava hikûmeta demkî bike, alî li ser serkutkirina dewleta Sûriye û statoya nîvxweser ya HSD'ê li hev nakin. HSD Sûriyeyeke federal dixwaze, lê hikûmeta Şamê desthilateke navendî û kontrola temam dixwaze ya hemû hêzên leşkerî. Di raportê de hatiye destnîşankirin ku her du aliyan yekê Nîsanê ji bo parêzgeha Helebê bi taybetî ji bo taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê rêkeftineke ewlekarî îmze kirine. Hat gotin ku dê hêzên hikûmeta Sûriye ewlekarî û aramiya Helebê pêk bîne, cihê ku zêdetirî 200,000 Kurd lê dijîn. Her wiha HSD 23 Nîsanê razî bû ku kontrola bendava Tişrînê radestî hikûmeta Sûriye bike. Lê heta nîvê Hizêranê ji ber wan gumanên ewlekarî yên nediyar ev yek pêk nehatibû. Di raportê de behsa Konferansa Yekîtî û Lihevkirina Kurdî li Rojavayê Kurdistanê yanî konferansa ku li Qamişlo birêve çûye di 26 Nîsanê de hatiye kirin. Nêzîkî 400 nûnerên partiyan ji Sûriye, Herêma Kurdistan û ji Tirkiye beşdarî konferansê bûn. General Mezlûm Ebdî beşdar bû axaftinek jî kir. Hat gotin ku armanca serekî ya konferansê ew bûye ku piştî zêdetirî 10 salan ji danûstandinan her du grûpên siyasî yên serekî yên li Rojavayê Kurdistanê ku ew jî Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD û Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ENKS ye bîne cem hevdu da ku ji bo danûstandinên bi hikûmeta Sûriyê re eniyeke yekgirtî ava bikin.